Rêz û silav guhdar û temaşevanên Bûyer FM, guhdarên me li riya Pêla FM 103.5 herwiha kesên ku bi şêweyekî zindî û rasterast li me temaşe dikin xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî wekî ku me da diyarkirin dê derbarê sêyemîn hevdîtina Rojava ya şêwekariya ku li dar dikeve ji bo me hûrgiliyên vê hevdîtinê nas bikin li gel mêvanê me Birêz Erdelan Îbrahîm endamê Komîteya Amadekar ya Hevdîtina Rojava ya Sêyemîn her wiha wekî hunermendekî şêwekar jî beşdariyê di vê hevdîtinê de dike. Roj baş, gelek spas bo vê hevdîtinê. Roj baş ji we re jî. Ehla û sehla. Belê mamoste destpêkê em behsa hevdîtina Rojava ya Sêmîn ya hunera şêwekariyê ku dest bi çalakiyên xwe bi giştî em li ser wê biaxivin. Ji xwe hatiye destpêkirin çalakiyê xwe li Reqayê yan li Tebqayê barim we dest pê kiribû kerem kin. Taban hevdîtinê Rojavayê Siyemîn li hunera şêwekarî de hevayê Siyemîn e em beşdar dibin. Ez jî ji xelkê Efrînê me ji Şehbaz hatime tevî bûme. Taban pir tiştekî xweş e, pir tiştekî hêja ye, pêşketî ye. Divê di mitleqa di hunerê de em hemû hevdi dibînin. Yanî hemû şiwêkar in, hemû reng in, hemû em bibîn mikawinet ne, yanî çi ereb dibe, çi kurd dibe. Di vir de jî pir tiştekî xweş e, wek dibîn werşit emel bi hev re em karekî pêş dixînin, karê hunerî şiwêkarî. Hemrengiya me ji dera bedewî û hêza me ye em bi hev re hunerê bikin buhara dilan. Wate û nameya vê dirûşmê çi ye? Taban wateyê vê dirûşmeyê pir tiştekî hêja ye wek peyameke ji hemû kesên me re, hemû kurdên me re. Tiştekî huner e, tiştekî şoreş e, yanî bi rengên xwe dixemlînin, bi rîşên xwe, bi tabloyên xwe, wêneyên xwe. Em dixwazin pêşkêsî her kesî bikin, li her ku dibe, her parçayê dibe, li ku derê dibe bi rengekî hunerî, bi rengekî silmî yanî azadî tamam. Hetanî kengî wê hevdîtin berdewam bike? Dîroka bi dayîbûnê heger hûn ji bo. Hevdîtin xelas bû, taban li Tebqa bû. Em teqrîben 24 şivêkar bûn bi hev re. Wek me niha behsê we kir her kesek ji derekê hatibû. Yanî reng Pir baş bû, xweş bû. Taban bedê hev werşê temel xelas dibe, em hazirtiyê wek dibîn pêşingehê li navendê Mihemed Şêxa dike. Ew sempozyum ev hat behsê. Ew sempozyum e temamen. Baş e. Em werin ser çalakiyên rojane yê ku hûn ê dest pê bikin ji roja pêşangehê de. Sibê bawerim pêşangeh vedibe. Sibê heşt e. Beşdarbûn çiqas heye hejmara kesên ku tê de beşdar in ya hunermendên Peşdar, xwe ev pêşingeha salane ya çaremîn e, bawerim li dar dikeve. Eger hûn behsa wê bikin, wê çi çalakiyê wê bibin? Taban di vir de lê ewel merre ber vê du sala em 81 şwêkar bûn. Belê niha hîn zîde bû. Zîde xort bû. Em niha heliyan teqrîben 138 şwêkar em beşdarê vê pêşengehê dibin û her yek jî ji derekê hatî. Navçayê Rojava giştî hatî. Taban di domnê pêşengeh de yanî mihadaret hene, semîner hene, sê çar mihadara semîner hene. Mamosteyên me yên hêja yek Rêzan Mîşo ye, yek Emîn Ebda ye hev û Munîr Şêxî didin. Taban pir tişkî xweş e, kêleke hunerê, hunerek din hebe yanî em nas kin huner çi ye. Navên navdar hebin ku beşdarî vê hevdîtinê bûne. Kî ne gelo? Wala pir in, 140 nav in. Yanî ez nikom behsê giya bikim. Welakin wek me gotî ji her parçayekê hazir ne, beşdar ne. Ti ferq nekir nav navberê umr wela em bibîn jin ew mêr taban hemû beşdar in bi tabloyên xwe, bi wêneyên xwe xweşik. Ser asta Rojavayê kesek ji dervî Rojava tune ye, em bêjin ji perçeyên Kurdistanê yê dîtir? Na kes tune ye. Haliyan ki ji Rojava ne, her kesekî bi wêneyekî xwe mişerik bûye ji vê sempozyumê. Çi yê nû heye di vê hevdîtinê de? Tiştekî nû balkêş di vê hevdîtina îsal de? Wellahî tişkî nû pir xweş e ino zîde bû. Yanî jimarê em bibîn şiwêkara berê 81 bû niha 140 teqrîben yan 38. Hev hejmara bi zed dêlê tu pir aşiqê hunerê bibe, tu pir her tiştekî hez kî. Tu heya tiştê di te de heye yanî hatî çandin di yelê hunerî de tu derxînê derva wek dibîn tearufek çêbibe, quwetek çêbibe, hêzek çêbibe em bi hev re yek bin heya vê peyamê em derxînin her hev temo cîhanê. Vê bipirsim hezkirî û şopînerê hunera şêwekariyê hene gelo ev tişt li cem we diyar e? Temam hev tişta diyar e û ji me de xiliq dibe. Yanî hezkirinek demê însanek çûçik çû ji dayika xwe hez ke huner jî eynî wena ye. Çû yek ji zarok xwe hez ke eynî wena ye. Fe huner tişkî pir balkêş e, pir tişkî bi qîmet e. Yanî em bi xwe dibên huner cîhan e, heyat. Ez vê jî bipirsim, çiqasî em bêjin serdançî û şopîner tabloyên we bi we re şîrove dikin vê bipirsim. Ji sedî heger hûn rêjeyekê bidênê, hûn çiqasî rêjeyê didin ku çanda serdana geleriyên şêwekariyê çêbûye li herêmê û li nav kurdan belav bûye? Wala vê demê paşê bergo ena em tim di şer de ne wek dibîn 40 sal ne şoreşek li ser me de tê yanî pir derfet tune bo em hunerê xwe bi me re pêş xînê. Biz bergo vê dawiyê taliyê huner pêş ket şêwekarê me pir ne ke di rojava ke kurd emeten çil rojava dibe ew çil dervayî rojava dibe yanî ser bi xwe bîne azad bûne hunerê kanin şirove bikin zêde hunerê kanin zêde pêş xînin wek me gotî tearuf bike. Her mikawêneke, her însaneke bi hev re di hêlê hunerê de digihînin hev, dixwazin pêşkê bişin. Te got çalakiyên li rex pêşengehê dê. Li Tabqa. Çalakiya pêşengeha ku wê sibê bê destpêkirin, wê semîner jî hebin bawer im. Hejmara tabloyên peşdar di pêşengehê de heger li cem we heye yan çawa ye? Heye hejmar li ena di wek dibê qewanînê pêşengehê Di senewî de sala yek sala her şwêkarek bi wêneyekî beşdar dibe. Ber ku em 138 şwêkar ne mane te 138 tablon. Tamam. Ew ez behsa mijarên semîneran bikin wê çi mijar bêne gengeşekirin li ser asta pêşxistina hunera şêwekariyê wê çi mijar hebin ku hûn ê gengeşe bikin yan hûn dixwazin wan mijaran gengeşe bikin? Mijar teqrîben li ser hunerê bi hed zeto ye, ser şwêkarên me ê giştî ne. Yanî wek meselen şwêrkarkî me Zuhêr Hesîb e. Li ser biaxivin ser jiyana wî, ser pêşketinê wî çawa gişt astikî yanî pêş da. Li ser vê esê semînerê wendandin ez bawer dikim Munîr Şêxê ê bidê ser mamosteyê şwêkarê me Zuhêr Hesîb. Baş e, di nerîna we de birêz Erdelan mîna van hevdîtinan çiqasî rolê dilîze ku hunera şêwekariyê li pêş bixîne? Wellahî hînê em dibîn şoreş bi sê rengan e. Şoreşê em dibîn çekdarî heye wele siyasî heye. Ê me jî em ke şwêkar, şoreşê me çandî ye, tiştekî silmî ye, şoreşekî bi renga ye. Yanî em dixwazin her însanekî psîkolojiyê xwe wele em bibîn şoreş tê de hatî çandin, em dixwazin bi rêkê hunerê em derxînin, em wî vihesînin, em wî wek dibên beşdarî hunerê bikin. Wek çandekî me ye, çandekî kevnar e. Di hêlê hunerê de em karin vê çandê xwe jî pêşî her kesî bikin li hemû deran. Çiwa ev sêyemîn hevdîtin wek ku hunermendekî şêwekar jî hûn beşdariyê tê de dikin. Em behsa asta hunera şêwekariyê bikin. Li herêmê çawa ye, bi çi rengî ye? Gihayê astekê ku mero kare bibêje danberheviyê yan muqareneya wê li gel hunera şêwekariya cîhanî bike yan çawa ye? Hîn qels e, lewaz e. Wellahî hînê hesebê temaşekirinê teblayên berî vê min dîtin yanî astê me pir bilind e. Derfet hebin ekê divê astên me hemû ciyanê gînin. Şêwekarin me hene fiilen asta yekemîn de ne. Yanî em kanin bibîn kesî çi tiştî çetin ciyanê de tune ye. Heya şêwekar jî pê gînin wek em dibîn Picasso ew Leonardo da Vinci li cem me jî hene welakin derfet tune ne heya pêşkevê di hêlê reklama de hêlê îlamê de her tiştekî de hev tişta hebe ez dibînim şêwekar cem me hene bi asta Picasso ne bi asta her kesî şwêkarên me û kevn hene, bilind in. Hetanî çiqasî ev hevdîtin dibe alîkar ta ku şêwekarên ciwan tevlî bibin û berhemên xwe pêşkêş bikin. Hunermendên ciwan hebûn ku îsal peşdar in, heger hûn vê bibêjin? Wellahî hînî bawer bike cem e şwêkarek heye keçik e umrê wê deh ye û yek din heye 65 e. Yanê di hunerê de temen nate diyarkirin. Ê heye biçûk. Fi'len tabloyên xweşik çêdike, ê heyî bi emr tabloyên xweşik çêdike. Yanî em ti ferqê nakin, cida nakin navberê temen emr li di yelê hunerê de. Pir kesin hene akademî ne, pir kesin hene xwezayî ne cem xwe de bîne şiwêkar. Mebesta min ew bû hunermendên hene ciwan in pir em bêjin resmên wan yan tabloyên wan pir xweşik in. Derfet çêbû ku ew jî tevlî vê Hevdîtinê bin cihê xwe tê de bigirin ew jî tabloyên xwe pêşkêş bikin yan çawa yê? Ekîd derfet hene û temam jî li vê şwêkarî de divê wek dibîn dîtine sala komîte heye heya tabloyên dinirxînê eno ê beşdar bê lê beşdar nabe yanî ne em kanin bibîn her kesek Teblê xwînê beşdar bê na komîte jî heye li ser disekine heta bikin erê beşdar bibin. Em vê bipirsin sêmîn hevdîtine ku li dar dikeve her wiha pêşengeha çaremîn jî pê re li dar dikeve hetanî kîjan radeyê em bêjin tablo dikarîbûn êş, azar, pirsgirêk, aloziyên me kurdan nîşan bidin. Îsal tiştekî palkêş di wan tabloyan de heye. Bi rastî taban ekîd hin jî nêkanibin werin. Tiştînî pir balkêş heye. Em wek Efrînî, em wek Hir û em ji Şehba hatine, em ber ku em koçber bûne. Yanî me nikanî tiştînî din bi resman de yanî tabloyên din çêkirina. Eynî mijar şoreşê dagirkerî ser me de hatiye. Me xuyan kir bi wê rengina û bi wê tablina di koçberê de çawa royê yekem. Li Efrînê xist heya em gihîştin Şehba, em gihîştin muxeyemeta ew malên hedimê der em tê de ciyan dikin. Fe me me dixwast vê tiştî em wek peyamkê bidin milet, bidin hemû kurdên me li ku derê dibe. Leno xêrî vê jî me nikanî resim kira. Me nexwest em bi xwe teşhîr bibin, em bi xwe xwe pêş xînin. Ehem şî ji wê de no hunerê me Efrînî ew şerê ser me de tî em pêşkêşî milet bikin. Di dawiyê de wê komîteyek nirxandinên bêjin hebe wan berheman binirxîne wê xelat hebin heger hûn vê ji me re şîrove bikin komîteya nirxandinê çend in û dê çi prensîban bêjin yê hunerê bigirin dest ta ku wan berheman binirxînin. Ekîd helbet komîte heye, dawiyê pêşengehê komîteyê binirxînin, xelat hene, wek dibîn heya xelat her rengî hene, dira heye, tekrîm heye. Ê pêşengeh ê wênayê gî şirove bikin, kijan wênayê pir balkêş ne, ê rakin wek dibîn hemîz kin û ê ser binirxînin bi şekîl baş. Ew astên serkeftinê çi ne em bibêjin? Ya yekem, duyem, sêyem yan? Na gî yeke, 20 teqrîben 20 tabloyê vediqetînin. Taban yekem ekîd astê bilind e, astê yekem ê vediqetînin. Em yek, du, du, sê tune ye. Gî yek dihesibînin yan astê yekem. Baş e. Sponserê vê hevdîtinê kî ye, kîjan alî ye? Walla hêlî her kesekî ye, hêlî însan da ye, hêlî mijar dîtina vê şoreşê ye, hêlî dîtina roj ava giştî ye. Em dixwazin vê dîtinê hunerî hemû temaşe bikin, dîtinê hunerî hemû balkêş bibe. Em dixwazin hemû kesên me çi dilê we de huner heye pêşxînin, çandê xwe pêşxînin heya em bigihînin astekî roj ava gî bixemilînin, navçaya gî tebla bikin ew peykela bikin heya xweşik jî bibe. Min ê bipirsiya ji aliyê Desteya Çand û Hunerê ve ji xwe ev mehrecan yan ev hevdîtin tê birêxistin kirin. Rast. Gelek spas Birêz Erdelan Îbrahîm, endamê Komîteya Amadekar ya Hevdîtina Sêyemîn ya Hunera Şêwekariyê ya Rojava. Gotinek dawî ji we bibîzin ji xwe sibê vekirina pêşengehê pêşengehê demjimêr 11 ye. Rast. Belê. Kerem bikin, dixwazin çi nameyê bibêjin di dawiyê de? Namayê me her kesên me li cîhanê tev vê pêşengehê bibin, tiştî çetin nebînin, tiştî astengê nebînin, li eno pêşengeh bi xwe cîhaneke, moraleke, şoreşeke em derdixînin. Yanî peyamê me yekbûnê hunera ye. Wê reng yekbûnê me hêzek ne hember her tiştekî em ê berdewam bikin heya tawiyê. Silav û rêz ji we hemû re. Gelek spas endamê Komîteya Amadekar ya Hevdîtina Rojavaya Sêmîn ya Hunera Şêwekariyê Birêz Erdelan Îbrahîm tevlî me bûbû. Me gengeşa li ser hevdîtina sêmîn ya Rojava ya Hunera Şêwekariyê ku li Tebqayê hatiye destpêkirin. Sibê jî li Qamişloyê çalakiyên pêşingeha xwe ya çaremîn dest pê dike di mijmêr 11 li navenda Mihemed Şêxo. Guhdar û şopînerên me piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.